Di festîvaleke cemaweriya zêrîn de ku bi hezaran welatiyên Kurdistanê yên devera Zaxo beşdar bûn, pêşwaziyeke germ jê re hate kirin, Serok Barzanî gotarek pêşkêş kir. Serok Mesûd Barzanî di ahenga PDK'ê ya bangeşeya hilbijartinan de doh gotarek pêşkêş kir û got. Hilbijartinên sihê Eylûnê pir giring û çarenivîsaz in. Partiya Demokrata Kurdistanê çiqasî dengan bi dest ve bîne, dê karibe zêdetir pêngavên mezin bavêje. Hilbijartinên Iraqê diyar kirin ku PDK xwedî hêzeke mezin e û bê PDK biryar nayê dan, nikarin ti biryarekê bê PDK'ê bidin. Em ber bi pêş ve biçin, ji xelkên Zaxo re got, Hûn dil û canê me ne, mêranî û serfirazî li we pîroz be. Gotara xwe wisa bi dawî anî, Em ê pêş ve biçin, em xweşkesî re naçemînin. Serok Barzanî di gotara xwe de wiha axivî, Careke din çavê me geş bû, dilê me xweş bû bi dîtina xelkê Zaxo. Hûn dil û canê me ne. Dema mirov tê bajarê Zaxo, kurdînî, mêranî û dilsozî tê ber çavê wî. Eger derfeta min hebe ez ê salê carekê jî seredana Zaxo bikim. Bi qasî salekê hêzê ji Zaxo distînim. Par di dema referandomê de we dîrokek tomar kir. Ez bawer im ku roja sê Eylûnê jî hûn ê dîrokeke din tijî serwerî tomar bikin. Serok Mesûd Barzanî gotara xwe berdewam kir û wiha got. Em aştîxwaz in û em dixwazin hemû kêşe û pirsgirêkên ku hene bi aştiyê bêne çareserkirin. Lê em naxwazin li ser hesabê gelê me ti kes îradeya xwe li ser me ferz bike. Gelê me rastî rewşeke dijwar hat ji ber ku bi aştiyane biryar li ser çarenvîsa xwe da û dengê xwe gihande cîhanê. Gelek partiyên Kurdistanê di referandomê de beşdar bûn lê wan partiyan zilma ku li Kurdistanê hat kirin avêtin ser milê PDK'ê û ser milê min. Lê me ew berpirsayetî rakir û em bi serbilindî derketin. Serok Mesûd Barzanî di gotara xwe de amaje bi hewlên partiyên Kurdistanê û Iraqê kir ku hêvî dikirin di hilbijartinên Iraqê de PDK tu dengan neyne û wiha domand, Hemû aliyan dixwestin dawiya PDK'ê bînin. Barzanî berê xwe da xelkên Zaxo û serbar kir. Lê bi keda we diyar bû ku PDK xwedî hêzeke mezin e û bê PDK biryar nayê dan û nikarin tu biryarekê bê PDK'ê bidin. Hin aliyên Iraqî hewl didin ku pirsgirêkên xwe li gel Kurdistanê bikin pirsgirêka di navbera Kurd û Ereban de, lê gelê Iraqê di hilbijartinan de ew siza kirin ku wan kesan hêvî dikir bi dijatiya mafê gelê Kurdistanê dê di hilbijartinan de zêdetir dengan bînin, lê ew xewna wan pêk nehat. Barzanî herwiha amaje bi gotina bavê netewa Kurd Nemir Mistefa Barzanî kir û got, Rehmetiyê Mela Mistefa Barzanî jî Berdewam digot, Bila şerê me li gel hikûmeta Iraqê neba şerê miletê Kurd û Ereb, em û Turk, em û Ereb, em û Faris bira ne. Pêwîst e em pêwendiya di navbera miletan de biparêzin. Berî ku Serok Barzanî gotara xwe bi dawî bîne, ragihand, Hilbijartinên sihê Eylûnê pir giring û çarenivîsaz in. PDK'ê çiqasî dengan bi dest ve bîne, dê karibe zêdetir pêngavên mezin bavêje. Em dixwazin guhertinên mezin bikin. Reform û çaksaziyên mezin bikin. Ji bo parastin û serfiraziya Kurdistanê pêwîst e PDK bi ser bikeve di van hilbijartinan de. Ez nehatime bêjim we dengê xwe bidin kîja partiyê. Ez hatime bêjme we hûn dê dengê xwe bidine kîja partiyê. Bi soz ez ê jî dê dengê xwe bidim wê partiyê. Em rastî rewşeke pir dijwar bûn. Lê ew rojên nexweş û dijwar û zehmet derbas bûn. Rojên geş û xweş li pêşiya me ne. Di dawiya gotarê de Serok Barzanî ji xelkê Zaxo re got. Ez nizanim çi ji we re bêjim. Ne ez û ne jî tu wêjevan û helbestvanek kare bi gotinê heqê Zaxo û devera Zaxo bide. Ji bo şoreşan û parastina Kurdistanê, Zaxo di dana xwîna xwe de pêşeng bûye. Mêranî û serfirazî li we pîroz be. Bi moralekî bilind û hestekî germ û bihêz, Barzanî gotara xwe bi dawî anî û got, Em ber bi pêş ve biçin, em xwe ji kesî re naçemînin. Bo min ya bûye wekî ferhengekê daîm. Dê berev pêş çîn, xwe naçemînîn. Piştî ku gotara xwe bi dawî anî, Serok Barzanî careke din silav li kandîdên PDK'ê yên li ahengê de beşdar kir. Piştre ji depê pêşkêşkirinê da ket xwar û berê xwe da cihê pêşwaziya serokatî û mêvanan li lîstigehê. Ya balkêş ew e ku ji amadekariyên ku hatibûn kirin, Bara sor di navbera her du beşên pêşkêşkirin û mêvanan de ji bo Serok Barzanî bi taybet hatibû danîn. Lê Serok li ser nemeşiya, xwe nêzîkî xelkên Zaxo û cemawerên beşdar, asayîş û polîsan kir û ji nêzîk ve wêne li gel wan kişand. Bir wekî bi ken, bi hestekî kurdînî, bi dilekî xweşî Barzanî di nav Zaxokiyan de dimeşî. Di wê ahengê de hejmarek hunermendên Zaxo beşdar bûn. Di destpêkê de hunermendê Kurdistanê yê navdar Ebdulqehar Zaxolî bi navê xwe û hemî hunermendên Zaxo bi xêrhatina Serok Barzanî kir û ristek stranên netewî û pesnê dastanên Pêşmerge û Serok Barzanî piştevaniya rêbaza Kurdîniyê pêşkêş kir. Rojeke zer û zêrîn li Zaxo bi dawî hat ku rengê zer, rengê rêbaza nemir Mistefa Barzanî, rengê Kurdîniyê li ser xakê û asîmanên Zaxo bi alayên Kurdistanê û alayên Partî Demokratî Kurdistan hate xemlandin.